Merheba şagirtên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bi hêvî min tev di baş bin. Navê mamoste Nazdar e. Ji xwe me îro dest bi waneke nû bikin, navê wana me cihê dibistana xwe nas bikin. Ez ê niha li ser deb navê mijarê deynim, miri guhdar bin. Em dibistana Em dibistana xwe nas bikin. Ev sergoteya wana me ye. Zarokên hêja û delal. Ka wer em bi hevdû re xwe bibînin wek çûkekî li ezmana difirin. An jî em di belafirekê de bin û li jora dibistanê digerin. Hûn dibistana xwe çawa dibînin? An jî hûn bexçeyê wê çawa dibînin zarokên hêja û delal? Ka werin em bi hevdû re em ê li ser deb dibistanekê xêz bikin. Xwendekarên hêja û delal em ê niha dibistanekê ji xwe re xêz bikin. Dibe xêzê me rast bê ji bo dibistana me xweşik derkevê. Em çawa dibistanê xêz dikin? Em ê çêkin ka guhdar kin? Em ê niha dibistanekê çêkin. Wê dibistana me çi xweşik bê, ne zarokên hêja û delal. Ev dibistan e, em ê niha deriyê wê çêkin. Ne? Ev deriyê dibistana me ye. Hûn guhdar dikin zarokên hêja û delal. Ev çi ye, çi çê dikim? Ev deriyê dibistanê ye, ne lo? Li vê dê çi heye? Kî dizane vir çi heye? Vir şibakak heye. Li vî alî jî wisa. Hûn dibînin xwendekarên hêja û delal. Çawa dibistana me xweşik e ne? Çi dibistana me de heye kî dizanê? Dibistana me de dar hene. Dibistana me çi hene? Dar heye. Ne zarokên hêja û delal li vê dê jî. Dibistana me ji xwe vayî me bi hevdûr xêz kir. Di kêleka dibistana me de çi heye? Ji bilî dibistanê, ji xwe ev hewşeyê dibistanê ye. Ne? Hewşeyê dibistana me pir mezin e. Hewşê dibistana me mêzên çi xweşik e. Ev ji deriyê dibistanê ye. Ne? Li kêleka dibistana me çi heye? Dareke mezin heye. Ka guhdar kin, em ê niha bi hev dûrî çêkin. We dît? Ev dibistana me ye, kêleka dibistana me de darek mezin heye. Li vê dê kêleka dibistana me dî kolan heye ne? Ev kolan diçe ku dê? Diçe cem mala me. Kanî mala em zarokên hêja û delal? Havayî ka guhdar kin. Ev jî mala min e. We dît? Ev mala min e. Û hal vê dê jî kê? Malek dîtê ew mala hevala min e. Ez û hevala xwe bi hevdû re tên dibistanê. Hûn û kî bi hevdû hûn û kî tên dibistanê? Kî we tînê? Wedî zarokên hêja û delal ne. Ev der çi ye? Ev der dibistana me ye. Li kêleka dibistana me darek mezin heye û li aliyê dî li kêleka dî kolanek heye. Piştî wê kolanê mala min e, dûra mala hevala min e. Zarokên hêja û delal. Niha me li ser deb me xêz kir, me dibistan ji xwe re çêkirîne. Ji vê xêzkirina ku me çêkiriye, kî dizane em çi jê re dibêjin? Em çi navî lê dikin? Kî dizane xwe da karê hêja? Em dibêjin evê nexşe. Em çi dibêjinê dê? Em bêjinê dê nexşe. Em bêjinê dê nexşe. Nexşe çi ye? Nexşe ew xêzkirina tiştekî wek ku jor de em dibînin. Mane me got em wek çûkekî li ezmana difirin ne? Em dibistana xwe çawa dibînin? Wextê ku em jor ezmana bifirin ciheke dûr e bilind e, dibistana me biçûk xuya dike, darê wê biçûk xuya dike. Ne wilo ye. Dema wextê ku em jor me dît ew dibistan me kir hişê xwe de, me kir mêjiyê xwe de ka dibistana me çawa ye, ka mala me li ku dê dimênê, ka çi li dora dibistana me heye. Ew tiştê ku em kiribûn hişê xwe û mêjiyê xwe de me anî li ser deb xêz kir. Me got xêzkirina me. Ji dibistanê û mala me re û darê me re em çi tê gotin? Nexşe. Dîsa ji me vegerîn me dubare kin nexşe xêzkirina tiştekî wek ku em jor de dibînin. Me dibistana xwe jor de dît, me niha li vê dê me xêz kir. Xwendekarên hêja û delal. Kî dizanê nexşe ji bo çi ye? Kî dizanê? Nexşe ji bo ku jiyana me ya rojane hêsantir bike ne wilo ye. Cihê mala me, cihê dibistana me, refê me hemûkî ji me re didê xuyakirin. Li vê dê wextê ku em herin bajarekî, em herin kolanekî, ez ê li cihekî bigerim an zê li mala hevalê xwe bigerim, kî dizane zê li çi vegerim? Ez ê li nexşe vegerim, wilo wê ew mal, ew cihê ku ez lê digerim wê were xuyakirin û gerandina min ji wê mala hevalê min re yan cihekî re wê hêsan bê. Ne xwendekarin hêja. Wextê ez bixwazim herim Gulîstanê. Gulîstanê li vê dê ez bêjim bajarê Qamişlo ye. Ez navê Gulîstana xwe bêjim ez nizanim ku dê dikevê. Ez ê li çi vegerim kî dizanê? Em ê li nexşeyê vegerin. Ji bilî wilo em nexşeyê ji bo çi bi kar tînin? Kî dizanê? Hê xwendekarên hêja. Em nexşe ji bo çi bi kar tînin? Ji bo em riyekê ji xwe re çêkin ne? Xwedê ê ê ê emalkar xwedê rî rê ji xwe re çêdikin ne? Bi riya nexşeyê de nexşeyê vedigerin riyan çêdikin, xaniyan ava dikin, ne wilo ye? Nexweşxaneyan ava dikin. Bi riya çi? Em li çi vedigerin? Bi riya nexşe em vedigerin û em çêdikin. Li vê dê zarokên hêja û delal em bi çi bi kar tînin wextê ku em nexşeyê çêkin? Li vê dê gelek tişt hene, meyzên me çi bi kar anî? Li vê dê me sêgoşe bi kar anî. We dît? Sêgoşe ye. Li vê dê milkêş tê. We milkêş jî dît? Ne wilo ye. Li vê dê bazin e. Û her weke din amûrên endezyarê em bi kar tînin ji bo ku em dibistana xwe ava bikin. Xwendekarên hêja û delal ji xwe va me mijara me bi dawî bû, em ê niha bi hev re pirsên nirxandinê çareser bikin. Em ê depê xwe jêbir bikin ji bo em dest bi pirsên nirxandinê jî bibin. Pirsên me yê nirxandinê gelekî xweş e û hêsan e. Du pirs li cem me ne. Em ê niha bi hevdû re çareser bikin. Li vê dê me dep jê bir kir. Ne, em werin pirsa me ya yekem xwendekarên hêja û delal. Di Gulîstanê de çi heye? Hê xwendekarên hêja û delal, di Gulîstanê de çi heye? Pirsa yekem çi dibêje? Di Gulîstanê di Gulîstanê de Çi heye? Çi heye? Li vê dê berdewamkirina pirsa me heye. Hîn pirsa me bi dawî nebûye. Çi dibêje? Bi wêneyekê xêz bikin. Bi wêneyekê bi wêneyekê xêz bikin. Wêneyekê xêz bikin, piştre nexşeyekê ji wan re çêkin. Xwendekarên hêja û delal, em ê me got Gulîstanê de çi heye? Dar hene di Gulîstanê de ne? Dar di Gulîstanê de hene. Dibê bi wêneyekê xêz bike, piştre nexşeyekê çêke. Ka wer bi hevdû re. Em ji xwe re nexşeyekê ji Gulîstanê re çêkin. Ka guhdar kin xwendekarên hêja û delal. Li vê dê li Gulîstanê çi hene? Dar hene. Na, gelek dar hene li Gulîstanê. Ji bilî daran kî dizanê çi hene? Kî ji min re bêje? Ji bilî daran gul hene. Hûn gula nas dikin ne? Gul çi ne? Gul rengîn in. Gulê sor hene, gulê zer hene. Ne xwendekarin hêja. Gulê zehrî hene. Li vê dê jî darek dî heye. Gulîstan pir mezin e. Li vê dê ev gulîstana me ye. Me li vê dê gulîstan çêkir. Piştre me kir wek nexşeyê. Me nîşan kir ka gulîstana me çilo ye, çawa ye, çi tê de heye. Li vê dê zarokên hêja û delal ev derî ye. Ev çi ye? Derî ye. Mana wê na gulîstana me çawa ye? Gulîstan bi sînor tê. Ji bo çima bi sînor tê? Ji bo her kes derbasî nebe tenê ê ku were ji bo xwezayê min erê û bêhna xwe berdê û lê vehesînê tê de ne. Vê dê me got ev jî derî ye. Ev me nexşeyek çêkir. Em herin pirsa xwe ya duyem. Pirsa me duyem çi dibêje? Ji jor ve ji xwe em vedigerin pirsa xwe yekem. Ji jor ve cihê rûniştina xwe nîşan bike di nexşeyê de. Em li ku dê rûdinin? Em li kêleka daran ji xwe rûdinin carinan jê ne? Yan jî em li ku dê rûdinin? Em nêvîka Gulîstanê dirûdinin. Em nêvîka Gulîstanê dirûdinin ji xwe re. Em xwe vehesînin, bêhna xwe diberdin li vê dê ne? Û li vê dê em gelek cihan di Gulîstanê de rûdinin. Xwendekarên hêja û delal em ê niha lêvegerekê kurtasî em ê çêkin. Me got em ê weke çûkekî xwe li ezmana bibînin difirin an jî ku em di belafirekê de ne. Li jora dibistana xwe em digerên. Me pirsî me ku em dibistana xwe çawa dibînin. Wextê ku em li jor bin xwendekarên hêja û delal em tişta biçûk dibînin. Ne wilo ye. Me dibistana xwe biçûk dît, me derdora wê dît. Temam me li vir nas kir. Li vê dê di bexçeyê dibistanê de me çi heye? Di bexçeyê dibistana me de me got dar hene, gul hene. Me got pênasa nexşe çi ye? Nexşe xêzkirina tiştekî wek ku jor de were dîtin. Ne me got em çûk in, em li jor difirin, me çi dît? Me dibistana xwe dît, me dibistana xwe kir hişê xwe de, kir mêjiyê xwe de çawa tê, piştre me hat me li ser dep, me xêz kir. Ew xêzkirina me re ji ya dep re ji dibistanê re çi tê gotin? Kî dizanê me got çi tê gotin? Em dibêjin dê nexşe. Li vê dê me got nexşe ji bo çi ye? Nexşe ji bo rojane roja me hêsantir bike, ji bo em herin cihekî, herin kolanekî, em malê em bigerin, em bi ser ve bên. Ne wilo ye. Gulîstanek hebe dixwazim herim Gulîstanê, ez navê Gulîstanê nas dikim lê tenê cihê wê nas nakim. Em ê li çi vegerên? Em ê li nexşeyê vegerên. Me got dema ku em nexşeyê bi kar tînin, em çi pêwîst e bi kar bînin di çêkirina nexşeyê de? Dam, milkêş, rastekêş, sêgoşe û bazin û her weke din ev amûrên endezyarê ne. Amûrê pê ku em tiştekî ji xwe re ava bikin. Ev hemû ji bo nexşeyê ji me re pêwist e. Temam xwendekarên hêja û delal ji bilî wilo me got nexşe ji bo rê ji bo rê bi kar tînîn, ji bo çêkirina dibistanê, ji bo çêkirina nexweşxaneyê em bi kar tînîn. Ne em hemû li çi vedigerin? Em hemû li nexşeyê vedigerin. Me niha jî pirsê xwe çareser kirin. Em herin pirsa duwa jî me çareser kir ji xwe pirsa duwa çî pirsa duwa çi dibêje? Jor ve cihê rûniştina xwe diyar bike. Ji xwe van me nas kir pirsa duwa jî me çareser kir. Çi digot? Digot cihê cihê rûniştina xwe rûniştina xwe diyar bik. Diyar bik li vê dê me nîşan kirine. We dît xwendekarên hêja em li vir rûdinin yan em taya xwe tala xwe din ber darê. Yan em ji xwe re bel gurekê rûdinin. Na, li vê dê me wana xwe bi dawî kir. Bibînin kêf û xweşiyê heta waneke nû.